Selamun ve tehiyye ve mehabbetun lil cemaetil wefiyye. Silav û rêz. Hûn çawa ne êvara we bixêr. Hûn zanin ku me wana berê, dîdara berê em çêrî cîhad û şerê çekdarî bûn û me got ev şerê çekdarî di Qur'ana Kerîm de girêdaye bi heşt binûda, bi heşt benda, heşt şert û merc hene. Û me gelek dîdara de, liqaa de me ji wer xwendin. Em dubare bikin ji bo hûn baş li ber kevin, bibe wek kurmanc dibê fatiha kora, yanî baş hefiz bikin. Eh, yek ji esbabê cîhadê a ku di Quranê de rewa rewa daye, destûr daye ku berxwe bidin ev e. El-îxracu mîned-diyar, yek bi zorê bi zixta miro ji welatê mero, ji gundê mero, ji bajarê mero derxe. Ne ji bo tiştekî, ji bo baweriya mero, ji bo îmana mero, ji bo fikir û ramana mero. Du du, El-fitnetu fid-dîn. Ew fi re'î jî, fil eqîde, fi ey dîn siyase jî çêdibe. Ji ber ku zulm hey heram e. Azadî hey ew riya rast e, ew xelata Xwedê ye, Xwedayê bilind û gewre. El fitnetu fiddîn çi ye? Ew zulma li te dibe ji bo tu tu misilman î. Ew zulma li te dibe ji ber tek tu yehûdî yî, tek tu mesîhî yî, tek tu kurmanc î, tek tu erebî yî, tek tu şîî yî, tek tu wehabî yî, tek tu sunnî yî, tek tu ne weke wî yî. Tu ne weke wî yî. Lê tu tu xerabiyan nakî. Ema te xerabî kir, te dizî kir, ew tê ceza xwe bibînî. Ne ji bo tu yehûdî yî. Ne ji bo tu misilmanî, ne ji bo kurd û erebî, ji bo te dizî kiriye. Evaya me gotiye fikra zanûnê hekîm selav selavê Xwedê lê bin ku yanî karê muteeddî mirov bike ew ceza wê heye. Fikra te û ramana te îşê kesî jê nîne. Hum. Hurriyet e. La ikrahe fiddîn. El fitnetu fiddîn el ittihadu dînî. Me mînak ji wir anîn. Zûnuwasê Yehûdî zulm li Mesîhiyê Necran kir, Firewnê Misirê zulm li Benî Îsraîl kir. Îla axirîhî. Hitler Holokost çêkir, hineka kuştar çêkirin li Enfal û Helepçe, hineka li filan derê. Welatê Îslamê bi xwe hevdû mehf û talan kirin. Umewî Ebasîye Umewî Ebasîye. Di dema Osmanî de, di dema Usûrê Îslamî de bi xwe zulm çêbû. Zulma misilmanan li ser misilmanan û zulma misilmanan li ser xeyrê misilmanan û hinekî din jî ne misilman hatin îca zulm li misilmanan kirin. Tetar ji rojhilatê hatin, xaçperest, salîbî, frence ji Ewropa hatin, wan jî zulm kir. Û îstîmar li hedîs koledar koledariya nû el îstîmar li hedîs wî jî hat zulm kir. Hat ev welatana dagir kirin. 200 salî di Hindistanê de man. Ê xêr û xêratên wan meden û yanî kanên di bin erdê de serweta wan Terîq el Herîr Digo Îngilîz hema hewesê dike. Ev vaya giş zulm e. Terîqul Herîr, rêya Ermûş, Îpek Yolu. Îpek Yolu. El bed'u bil udwan, ev jî sebebek e. El bed'u wa êrîşî te kir tu çi bikî? Ber xwe bidî. Neksul uhûdî wel mewasîq, soz û peymanê xwe ku bixwe bişkîne. Ev jî tu kanî li hamber bisekinî, xwe amade bikî. Et-tecîş wel keyd. Ew ji te re hazir dike eskera dide hev de hev ji bo êrîşî te bike çira te dijmin dihesibîne tu jî wî dijmin bihesibîne. Fe'tedû aleyhi bimîslî me'teda aleykum. Quran gotiye eşeratil ayat, eşerat ji suretê Beqere heta Tewbe. Et-tecîş wel keyd. Qitalul muslimîne kaffe. Ve tuqatilû me ente ve qatilû muşrikîne kafe kema yuqatilûnekum kafe. Herb am li te çêkir tu jî herb am lê çêke. El muzaharetu alel îxrac vel xezû ve geyrihima tu ji mala te derxistî yê muşrik yekî jî ne muşrik e yehûdî ye bûzî ye çi be Mesîhî hat yardimiya wî kir, destiyariya wî kir, alîkariya wî kir, ew jî dibe amancê şerê çekdarî. Veya ev qanûna ne li ser Îslamê tenê ye. Ê file jî kane we bike. Ê Yehûdî jî kane we bike. Ê Bûzî jî kane vê ev qanûneke adil e, kamil e, xweşik e, însanî ye. Qanûna berxwedanê ye, ne qanûna sîtemê ye. Îja ev ê êrîşkar, ev ê dagirker, ev ê sîtemkar îşê me ji wan nîne. Ew îxtîsabê dikin welata. Ê muxtasib, ê yexmaker em ne behsa wî dikin. Az heşta bû heşt bendin me got. Et-te'lîb we tehrîd ala qital en-nebî we sahabe. Te'lîb çi ye? Yek şer nake, silah tune. Dibê herin. Wan hêvoje yanî. Te'lîb. Vana dijmin in. Kuro hayê we ji we hebe wê ji erd û milkê we ji dest we bistînin. Wê serokatiyê, kursiyê, erşê qiraliyê, textê, text û taca qiraliyê a şahînşahiyê wê ji we bistînin. Dê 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 wan germ dike hêvoje. Ev ê wan dihêje bi lefzê xwe, bi şi'ra xwe, bi nivîsandina xwe, bi ragihandinê, bi îlamê ew jî bû hevalê dijmin, ew jî dibe hedef, amanc. Ev edaleta Quranê ye der barê şerê çekdarî de. Derveyî vê zulm e. Kê kiribe? Piştî pêxember ev zulm çêbû. Xezewat çêbûn, çûn Kurdistanê, çûn Azerbaycan, çûn Quzey Efrîqî yanî Bakurê Efrîqe, çûne Endelus. Çi îşi te li Endelusê ye? Mesîhî ne. Çi îşi te li Bakurê Efrîqê heye? Misir, Qubtî ne. Pêxember aleyhisselam hediya Muqewqisê Qubtî qebûl kir. Jê re hediye şand Sîrîn û Mariye li Qubtîye û qantirek jê re şand Duldul û ji hinek cil û ew jê re şandin çek mek yanî cil hedaya jê re şandin. Pêxember hedaya qebûl kir. Wexta tu dewletekê ku şer di mabêna wan de we de hebe istinfar eskerî tu hediya melik qebûl dikî? He? Ev ê ku piştî wefata pêxember çûn êrîşê Misir kirin ne wefadar in ji soza pêxember re. Vana zewqa wan jî nîne, exlaqê wan nîne. Vana însanî incuhî ne, ne baş in. Ji rêya Xwedê derketin, ji rêya Quranê derketin ev her heşt bend. Hinek dibêjin vanek ayet hene di Tewbe suresî de, Suretü Tewbe de ne meşrût e bi tiştekî. Çel ayetê meşrût, yek ne meşrût be, hemla ewa ne meşrût li ser evê meşrût dibe. Lano ev qaîdak exlaqî ye. Qaîdak rebbanî ye. Fe'tedû aleyhî bîmîslî me e'teda aleykum. El-muamele bil-misl ana Umem el-Muttehîde li ser vê nemetê, li ser vê namûsê, li ser vê qanûnê dimeşe. Diwelê mezin. Îca hinek tecawuz dikin ji qanûnê derbas dibe ew bi quwetê diştexilin. Yani yani bi mantiq el quwe ne bi quwet el mantiq. Ha ha me got mantiq el quwe heye yani bi logosa tundiyê xurt e diştexile, bi şûrê xwe diştexile, bi perê xwe diştexile. Hewil û pir e. Niha Emrîka û Rûsya bi çi diştexilin? Perê xwe, quweta mal û sîlah û teknolojiya û bi wê dişexilin. Edaletê ji ku dimeşînin? Edaletê nameşînin. Nexşî ji wan Kurdistana Sor Stalîn hilanî. Di Sîver û Lozan de peyman dane Kurda sozê xwe şikandin. Ewropa sozê xwe şikand. Ê soza dişkînin. Edalet yanî em nabên edaleta wan belkî ji welatê wan re heye. Fransî hikûmeta Fransa ji Fransiya re baş e. A Îngilîz Îngilîziya re baş e. A Swêdê ji Swêdiya re baş e. Îca a niha ji xelk Elmanî ji Elmaniya re ji xelkê din re jî baş in. Yanî baş xwe baş dikin. He? Hin bi hin xwe baş dikin. Yanî başî çê dibe. Lakin dîrok ne rok û didin e. Em jî divê xwe baş bikin ku me fermandariyek biçûk çêkir, me holkek xwe çêkir, em vê holkê neşeatînin, xera nekin. Lê miqate bin, li miletê xwe miqate bin ji bo kêfa wan bê, bê va aha holkek me çêbû. Kêfa wan bê. Bi çilo kêfa wan bê? Bi reqs û dîlane û tembûra? Na, bi edaletê, bi lutfê, bi exlaq, bi ilm, bi seqafetê, bi hevgirtinê, bi hevbendiyê. Hewlo. Îca ayetek heye dibê Qatilu lezîne la yu'minûne billahî we la bil yewmil axir we la yuharrimûne ma harramallahu we resûluh Ayeta 20 û neha Sûretü Tewbe. Dibê şerê wan bike heta cîzye bidin. Ev ji kê re dibêje? Ji xelkê Şam û Misir re dibêje no. Ji Mesîhiyê Hindistanê re û ê Îtalya û ê Bulgarya re dibêje no. Û sedî 200 no. Ji kê re dibêje? Ew Mesîhiyê dimnê Cezîra Erebî li Hecer, Qetara halî, Qetar navê wê Hecer bû. Li Necran li bakurê Erebistanê, Cezîra Erebî, Benî Teglib, Benî Kelb, qebail hebûn. Ew jî mêla wan dij pêxember bû, bi Yehûdiya re bû ya û ya jî bi munafiqê Medînê re bû. Evana çi kirin? Heywan ji evê got vê heta hinekî zana hin li ser vîdeohata derdikevin wek birayê me El Ex Reşîd El Mutenasir Yani hurmeta min ji fikra her kesî re heye. Ez hîç ji kesî ne aciz ji bo reya wî. Lê ez karim bê reya te xelet e. Bê hiqid na hiqida min li ser kesî tune illa zalim a. Evê zalim zulmê dikin, mal dixwin, heq dixwin, erda ixtisab dikin, pîrek û jina ixtisab dikin. Dijwan in. E, inne cehenneme kanet mirsada littagîne meaba. Dibêjin Hamid Abdussamed meselen hinekî di Şeyh Ehmed Qebbancî evê muemmem Şeyh Muhammed Salih heye. Giş zanan e, baqil in lê ji hev dernaxin. Tu tenê ji hev derdixî melê Kurd teqrîben ez û çar pênceka ji hev derdixin hindik in elhemdulillah hemdê Xwedê dikim. Evaya Ebû Amir Rahib yekî Mesîhî bû tensîq dikir mabêna munafiqê Medînê û dewleta Romê dixwest holka Îslamê bişeetîne. Pêxember îlan herb kir li ser ê muteamir ê pîlana bi dizî çêdike û çû camiya wan şeetan. Leno camiya hiqdê ye, camiya dirar jêr gotin. Baş bala xwe bidin vê meselê ji bo hûn fêm bikin ayat ne boş boş dadikevin. Hema wilo eşwaî Muhammed û selewat werin êrîşî xelkê bikin û bikujin. Na, ne wilo ye. Ne wilo ye. Û cîhad tê de nasix û mensûx tune. Ayeta 5 ji Sûret Tewbe tiştek nesix nekiriye. Ayeta 5 Sûret Tewbe Tewbe û ayeta Çelî ji Sûret el-Hec û a 135 û 127 û 124 ji Beqere giş yek e. Bernamec yek e, program yek e û hevdû temam dikin û hevdû îzah û şerh û şirove dikin. Evê jî nizanin, fuqeha nizanin. Îca evê nîvzana piçekî xwendiye bi çavekî bi nîvçavekî li tişta dinere nikane fêm bike. Daîmen ez ji hevala re dibêjim evê miseqef û xwendevan ez dibêm zanebûn ne hêsan e. El-me'rife leyset sehle li'enneha tetteki'u ala cumleti ameliyatin aqliyetin aliye. Wek ulema el-mentiq dibêjin. Emeliyatê aqlî alî çi ne? Ew kiryarê hişmendî bilind. Yanî el-idrak, el-istiqra, quwwet el-muhakeme el-mentiqî. Muhakema te mentiqî zeîf e. Hişê te nagê tişta. Ê wexta nagê tişta tu xwe tê ra dikî tu dikevî şaşiya. Çi însanê îstîab nekê, îdrak nake, fêm nake wê têkeve şaşiyê. Ehkamî wî di siyasetê de wê şaş bibin. Di tîcaretê de wê şaş bibin. Di civakê de wê şaş bibin. Di diyanetê de wê şaş bibin. Lê îşkaliyat û problem di Qur'anê de hene û çêbûne. Muşkilul Qur'an Ebû El-Fexr El-Razî Kitêbek wî heye Muşkil Quran ew Mesail Quran tiştê problem sed du sed meselê problem Fexr Razî min xwend heftê û pênca şeşa min xwend heftê û pênca şeşa Allah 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 zemanê tişkengî de heyme lê Kurd hebû milyon sal ez heme û milyonek ji mir mayî û em ê wefat bikin piştî milyonek sal Xwedê emrê we dirêj bike Xwedê quwet û tundiyê bide me, em xizmeta misilmanan bikin, xizmeta miletê xwe bikin, Kurd, miletê dor xwe, Ereb, Tirk, Faris, çilo xizmeta wan bikin? Ji wan xwarinê bînin? Na, xwarina mejî. Xwarina fikir û raman. Wan hişyar bikin. Wan ji şaşiyê vegerînin. Wan ji unsuriyetê xelas kin. Wan ji rehperestiyê xelas kin. Wan ji oldariya şaş xelas kin. Wan ji tund baweriyê xelas kin. Eteterruf. A, Xwedê heye, pêxember xizmeta kir, pêxember çû, ana zemanekî nû, aleyh selat we selam, zemanekî nû çêbûye, em zemanê xwe fam bikin. Û qewaidnê am hene, yanî bîngehnî giştî, programnî giştî hene di Quranê de, Tewrat û Încîlê de, fayda me jê heye. Em her kitab Fîda a Hindistanê em karin bixwînin faydê jê bînin. Kitêba Bûza em bixwînin faydê jê bînin. Kitêba çi Mîkado Bratorê Yaban fikra wî rêbaza wî di jiyanê de em faydê bistînin. Her tiştî em tiştî hêç nekin. Ji ber ku Quranê jî ev tişt gotiye, ev felsefa Quranê ye. Felsefa Quran çi ye? Sûret Zumur bixwîne. Gotî febeşşir îbadî. Mizgînê ji ebd û bendê min re bide. Bide, mizgînê bide wan. Kî ne îbadî? Ellezîne ew ê ku Yestemi'ûnel qewl, li gotinê godarî dikin. Qewl Quran be, hedîs be, hikmet bin, şiir be, meqalatê siyasî bin, fikrê û ramanê tarîxî bin. Yestemi'ûnel qewle, godarî dikin. Her tiştî godarî dikin. Nabê na na vaya kufr e, ev vaya îslam e, ev va mesîhî ye, ev vaya nizam çi ye, wehabî ne, ev şîî ne, gişa godarî. Li gişa godarî, sofî! Xwe xwe ba nede ji kesî, metirs, ber tu xurt bî. Guhdarî ke. Ellezîne yestemi'ûnel qewle. Ê ya Rabbena em çi bikin? Me guhdarî kir li gişe. Feyettebi'ûne ehsenehu. Ecmele ma indehum xudu. Wel quşûr wel haşa el fudûliyat itrukha. Xud mitli nehl weke mêşa hingiv mejî ew ruhê Gulê distîne, ava gulê vedixwe, rehîqê gulê vedixwe, e, yemtassu rehîqel wurûdî wel ezhar, la ye'kul el eğsan wel el eşwak wel ewraq, dimije û ca hingiv dide te. Em jî bimijin her fikrê, her ramanê, her baweriyê, her pirtûkê, heta a tu neecibî bixwîne. Wê salê min Kîfahê xwend a Hitler. Hitler, Hitlerê mesela yekî stûr e, zordar e, xwînrêj bû. Ê teyêb min xwend. 80 de min xwend. Berî 35 sal. Min kitêba Re'silmal a Karl Marx xwend. Kengî 81 a du da bû. Ev bû çel sal. Umrê min 27 heşt sal bû. Yani 30 sal min nekir min Marx xwend. E min xweşik jê fêm nekir. Tişt ne min jê fêm kir fayde dî. Dû ram ketin fer'ê felsefê, şuba felsefe ew şaxê felsefê min xwend. Êde min wucudiyet fêm kir, Marksiyet fêm kir, min felsefatê xerbî nas nas kir, fêm kir, min ilmil kelamê îslamî fam kir, fikra şîa, fikra sunne, fikra Xewarca a Wehabîya a Selefîya a Sofîya felsefa tesewufê me giş fêm kir. Yanî me giş fêm kir ne sedî sed yanî me min kulî bustanên zahra ji her baxekî gulek me jê kir û me hinekî mejiyê me newirî. Yanî ev çel sal elhemdulillah mejiyê me vekiriye û fere ye. Ez dij kesî nameşim û ez nabim sofiyê kesî jî bi koranî. Temam bes mehebbet heye tê ji her kesî hez bikî illa zalimîn tu ji zalima hez bikî tu jî dibî zalim bê ortaxê wan di zilmê de ji dadiyara hez bike dadiyar çi ne el adilûn ji dadmenda hez bike e tullab el edl e ji mirovperwera hez bike ji welatperwera hez bike Ji Xwedê nasa hez bike, ê Xwedê nas dikin. Ne ê bi teasubê dîn de û wema dibê aman dûre bikevine hûn giş minafiq û fasiq in. Na. Îbad ne deste de ne. Xwedakî wan heye, ew hesabdarê wan e. Inne îleyna iyabehum thumma inne aleyna hisabehum. Ew Quran dibêje suretê Hec de. Innellezîne âmenû wellezîne hâdû wennasâra wessâbiîne welmecûse wellezîne eşrekû bû çi? Şeş. Innellâhe yefsilû beynehum yewmel qiyâme. Muş dilwaqtî ye bê. Innellâhe alâ kulli şey'in şehîd. Şi te jê tune. Bozî ye bira bozî. Tu misilman î misilman be. Tu şîî be şîî be. Here Huseynîya te bihêla ho pê bike. Tu wiha bî tiştekî kirasê xwe kin bike û simbêla sût bike. Îşê te ji xelkê nîne. Welew şa'a rabbuke ضد meşîeta Xwedê memeşe. Welew şa'a rabbuke lece'alen nase ummeten wahide ve la yezalune muhtelifîn ve lizalike xelaqahum. Ha xoce, xoce taşlûgê. Hayê te ji te hebe ha. Elî Remezan, Ustaz Heyder Xelîl, Bavê Dijwar Temê Elî Mensûr Keyalî kî ye? Mişo Bekebûr, Melê Kurd baş e. Êvara we bi xêr, we spas dikim. Zanyarî baş e, fêm baş e, teasub ne baş e. Ê min rê û rêbazek min heye, felsefak min heye jê re dibêjin nagirêdanîzm. E hilbijartizm. Vaya min meqalek çêkir 1983 çel sal bi debit û min muhaderak da li Merkez Seqafî berî not û siya de yanî 30 salî eyn û min li Helebê jî muhaderak şevbêrkek xortê kurmanc re çêkir ev felsefa xwe min xwend ew jî berî Berî hindikî yani berî 20 sala 2003 çara bû li Helebê felsefa li Cezîrê ev felsefa xwe civatek dida aş millet yani xortê neh deh 15 xort me xwend. Ne siyasî ye felsefa û fikir e. Fikira min çi ye? Muxtelif e ji a gelek feylesofa, gelek zanyara, gelek dîndara. Ez ne wek ewa me, ne wek Botî me, ne wek Qerdawî me, ne wek Şe'rawî me, ne wek evê te got Elî Mensûr Keyalî me. Ev kê gotiye? Temê. Ne wek wî me na. Ez li cem wî şaşiya dibînim. Cem wî hinek tiştê meqbûl dibînim. Ji ber ku ecînda li ba min tune ne. Ecînda ne pere û ne partiyek li dû min e bêje wa bêje wa nebêje. Kes nikane îmlayê li ser min bike bê wa bêje. Illa ad-damîr û Xwedê Teala. Ez ji insana hez dikim û ji insanê xwe Kurd bêtir jî ji her kesî hez dikim. Quran jî dibêje ve innehu lezikrun leke ve li qewmike ve sewfe tuselûn. Dibê ya Muhammed ev Qur'ana şeref e ji te û qewmê te re. Ê min jî programê min ez şerefekê ji xwe û qewmê xwe re Îca qewmê min ne eşîreke biçûk e, Omerî ne, ew Kurumî ne, ew em bêjin Millî ne, ew Kîkî ne. Eşîra min Kurmanc in, Kurd in. Û eşîra min uqelaê cemî'ê umeman e, heval û dostê min. Uqelaul umem kul, Turken, Ereben, Fursen, Fransiyîn, Sîniyîn, Hindistaniyîn, Bengal, Azerbaycan, Rûs, Emerîka çi miletê baqil û mirov perwer û hişmend a ew gişt eşîra min e. Ne Kurd tenê. Na. Uqelayê ummeta. Îca Kurd mecbûr e ez guh bidime wan, ez kurmanc im, ez ê ku de herim? Xwedê Teala ez Kurd xelqê xwendime, ev jî xelata wî ye ser serê min. Ev zimanê min ser serê min. Quran jî dibêje, Ve min ayatî xelqus semawatî vel erd ve îxtîlafu elsînetîkum ve elwanîkum inne fî zalike le ayatin lil alimîn. Quranê medhê alima kiriye, ilim. Tabî di heleqa bê de ez ê ji we re qala neh daîreyê Quranê hene, heft daîre jê ya şeş daîre Muxleq in, eleqa me jê nîne, bûne zikra lizzakirîn. Heleqak du du sê heleqe bi me hîn gerek in, em ê ji we re vê jî dubare bikin, eva muhîm e. Eno alem dê Quran giştik yesluhu li kulli zemanin we mekan wel îslam yesluhu li kulli la ba'duhu weqtî we ba'duhu yettesimu bid-deymûme. Çi ye ê ku deymûme çi ye here berdewam e tum lazim e û çi ye ê muxleq e daîre muxleq qediye qapat kir bû kete muthefa dîrokê mirov bereketê jê bistîne. Quran bereket e, Tewrat bereket e, Încîl bereket e, Evîsta bereket e. Lê teasub bi van dîna re ne bereket e, şu'm e, ne baş e. Îca xeleka bê em ê behsa sofîtiyê bikin û binerin Elhamdülillah. Spas Yezdan ku te da me ev ava pak û zelal. Em ê behsa niqat el fikr sofî bikin, xalên ramana sofîtiyê. Sofîtî çi ye? Ne terîqa Neqşbendî û Qadirî û Rifaî. No. Mekevin wê wehmê. Vana turuq in. Derweşe ye. Tecemuat nî. Derwîşe ye. Baş e. Zirara wan kesî tune lê tesewuf felsefe ye. Nerînek bilind e bal jiyanê. Nerînek pak e, temîz e û sewrî ye, şoreş e. Tesewuf bi xwe şoreş e. Lê ev şoreşa hat fetisandin. Wek ey şoreş di tarîxê de tê fetisandin û hinek direvînin şoreşê. Xetf thewre ew zîmam ji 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 kesên eslî distînin û ji xwe re derin wek van hovan vê beratê dikin berate û dixwin. Haşî huzûr, haşî tesewufê, haşî edyana hemî. Em ê ebraz niqat el fikr sofî ji we re bixwînin di dîdara bê de. اللقاء القادم نقرأ لكم أبرز نقاط الفكر الصوفي وهي واحد كشف الحجاب اثنين السكر والنشوة ثلاثة الرقص وعشق الغيد الأماليد أربعة أزلية العشق يبكر ما جيج مرة بيجا سيدة ببيجم يك كشف الحجاب هلانينا پرديان دد مستي وشادماني السكر والنشوة سسي دیلان و عشق و وینا شۆخ و شەنگان. ها خۆرتەنێکی سمبێلێ خۆ با ددن ها. تمام. ئاداوی سەرمەدیتیا عشق و ئەڤینێ ئەزەلیەت العشق. سپاس بۆوە شەواوە خوەش خودا ji we û me û hemiya razî be. Xweda me hişyar û hişmend bike. Amîn.